Govend û keyfxweşiya malbateka Êzidî ye piştî borîna 12 salan keça wan destên DAIŞ'a hate rizgarkirin. Ev e keça 39 ye ji vê malbatê dihête rizgarkirin û dizivrîte di hembêza malbata xwe de li kempa Êsya. Rîham ew keça rizgar bûye ku bi çavên rondik derbirînê ji hestê xwe diketin. Dibêjîtin hestekê gelek xweş e neşêm derbirînê jê bikem. Tiştê nexweş ew e ji bilî xêzana min çi kes ji xizm û kes û karên min nemayne li bîra min. Supasiya êketiya jinên YPŞ'ê jî dikem ku ez ji destê DAIŞ'an rizgar kirîm. ما يتوصف لانه بعد 12 سنه رجعت انجمعت مع اهلي واني كل هالشيء كنت اتخيله باحلامي، ما كنت اتوقع اني ارجع انجمع مع اهلي وناسي. وبعد 12 سنه رجعت شفت اهلي وشي، بس نفس الوقت اللي غاصه بي لانه ما عم بتذكر حدا منهم، ما عم بتذكر غير اخوتي وخواتي وامي وابوي، غير هيك ما عم بتذكر. واتشكر وحدات حمايه المراه يبجي لانه هن اللي حرروني وهن اللي خلصوني من ايد الداعش. Dayika Rîhamê bawer nake careka dî keça wê zivriye di nav malbata xwe de. Bi maç û hembêzan qerebûya çendîn salên xerîbiyê diketin. Ji mala min pênc kur û keçeke min mayne û ba'dî wekên mala min hemû mayne, çar birazîn min jin bira min mayne, êd mamî min mayne, kur mam, keç mam hemû mayne. û Xwedê hemû rizgar bike weke vê û hemdullah ji Xwedê heçên me vegeriya mala Xwedê ava û memnûnê diweyne heyata me û rehme li bavê we. Babê Rîhamê jî gelek mandî bûn dîtiye heta şiyay careka dî keça xwe bi zivrînî te baweşa xwe. Ev bi xuşk û birayê xwe, mamê xwe ve, ji mamê xwe, keç mamê xwe ve heta nû hî 38 wên mayîne li destê wan de û 39 hatine rizgar kirin. Telefon kete sahê li ser qediya Facebook navê birayê xwe dîbû. Telefon kirin gote me got Rîham el xetê de ye ka çilo me xelas kin. Me ilm da mekteba mektûfata min got hal û meselekî wisa ye. Got xelas bike çi wusûlê tu xelas dikî. Ev rêka miheriba wextê hate herranin destê DAIŞ kete destê YPŞ'ê de. Ev çar heyva li bin destê YPŞ'ê de ye mala wan jî ava weke keça wan ketiye destê wan bi rast. Rîham êke ji wan qurbaniyên destê DAIŞ ku li sala 2014 li demê DAIŞan hêrişî ser qeza Şingal kirî bi hezaran hawlatiyên Êzidî revandibûn. Tanûke 3580 kes hatine rizgarkirin, çarenivîsê 2600 hawlatiyên diyên Êzidî yê nediyar e. Peyman Berwarî, Var Media Kempa Êsiyan li qeza Şêxan.